Berdewan, gelek spas bo te, temendirêj bê. Her du dîndarîkî sexte ne. Her du jî dîndarîkî Her du rêke. Her du rêke dîndarîkî nerast in. Dîn hatiye menzûmekî kamil e, yan tê rajê de hemû, yan rajê hinek û ne rajê hinek ne dirust e. Efetu'minûne bi ba'dil kitabî we tekfurûne bi ba'd, ewa tiştekî nerast e. Di heman kat de, di heman weqt de katê ku tu nêzîkî ew tedeyûna dibê, min nabêjim gerek yanî darûrî lakin qederî mumkin bi îtîbar me însan in, me beşer in di dawî de kullu ibnu ademe xetta her însanek qabilî xelet e û qabilî şaşî ye û qabilî ku bikevê kêmasiya de welakin hewldanekî zor heye ku gerek exlaqî te, muamelayî te yanî bi rengekî mutabiq bin li ew li ew tedeyûnî te. Dûr de min yek qise bo te bêjim. Di katî û serdemî Hezretî Umer kurî Xetab hadîsekî rû daye. Muşkîlekî dirust bûwe Umer gotiye ew piyawe min muhtacî şahidekî me. Şahidî niye. Piyawekî dûr de hatiye gotiye min bime şahid. Umerî bo gotiye tawa ser çava tu şahidî dikî, tu refîqî, tu wî dinasî, cîranê malî wî yî, tu cîranî, cîran normal hevdu dinasin, yanî min dikarim bo rojek, bo du roje tesennuî bikim, xwe ciwanî bikim, mîkyacî bikim, tedeyûnî xwe bo te dirist bikim. Lê min wek cîran û rojane derkeve û here were min natwanim tesennuî bikim, heqîqet diyar dibe. Tu cîranî, Got ne wala ya Hezretî Umer min ciratî nekiriye. Ê gotiye ne xwe te kirîn û firotin kiriye. Bi îtîbar însan heqîqetî wî ne, medenî wî ne, di kirîn û firotin de derdikeve. Gotiye na wala min kirîn û firotin jî li gel wî nekiriye. Ê got ne xwe te refaqetî sefer bî kiriye. Sefer de însan heqîqetî xwe diyar dibe. Got na wala min refaqet jî nekiriye. Got rawesta, îhtîmal e te ew dîtibê li mizgewt çend ruk'etê limêj dike. Got erê wela, got izheb fe inneke la te'rîfû, here te ew piyawe nas nakê. Ewa heqîqetek e divê mirov bizanibê. Dîroknasekî Misrî heye Ehmed Emîn qisekî dibêje dibê Herîrî eger tu herîrî rast li gel herîrî muzeyef sexte nas bikê, eger şêr Li gel wêneyê şêr ferq û cudayiyê nas bike, eger ew dayika ku dilê wê şewitiye dikê girî li ser minalî xwe wextî wefat kiriye, ferqî ew li ji ew kesî afretî ku dikê girî bi pere te ew ferq û cudayî nas bike, tê nas bike jî ew dîndariya rast ji wê dîndariya sexte. Bi çi rengî? Bi rengê muamele. Yanî min li dinyayê. Fayîde min, tiştê ku min bizanibim ku ax yanî li mêjê te, rojîgirtinê te, hec û sedaqatê te bi çi rengî ne, ew bandora wê, tesîra wê, berhemê wê di civakê de. Di bernamekê de ew nuqte me îşaret kiriye, Pêxember aleyhîsselatu weselam li civatekê bû, behsî afretekî dikin. Dibe ya Resûlê Xwedê filan kesê maşallah zor li mêja dike, zor rojî digirê, zor hec dike, sedaqat dike. Welakin ya Resûlallah Tu'zî cîraneha bi lîsanîha, zimanê wê neşêrîn e, zimanekî sexte heye li gel cîran. Pêxember aleyhî selatû weselam negotiye maşaallah maşaallah xway gewre jê qebûl bike. Na, Pêxember aleyhî selatû weselam yekser pîvanî serrast kiriye, gotiye exbîrûha hiye fînnar, bo wê bêjin ew di agirê cehnemê de. Tevlû ew limêj e, tevlû ew rojî ye, tevlû ew hec e, tevlû ew sedeqa a, tevlû limêj û rojî û hec û zekat di agirê cehnemê de ye. Çima? Ji ber ku berhemê wê na. Nehatibû rastkirin. Di heman kat de behsî afretekî dî dikin. Dibe ya Resûlê Xwedê filan kesê navekî nas kin, xelk diyar ê Medînê nas dikin. Kêm li mêja dike. Yanî li mêjê wacib dike, sunnet nake, rojîgirtinî ferzî Remezan dike, duşembe û pêşembe nagirê, sedeqeyî wacib didê. Welakin ya Resûlallah tuhsînu îlâ cîranîha bi lîsanîha, ziman xweş e li gel cîrana. Pêxember aleyhîsselatu weselam ye got wela îmanê wê kêm e, alametê dîndariya wê naqis e. Pêxember pîvanê ser rast kiriye gotiye, Beşîrûha, mizgînî bidinê de, hiye fîl cenne, ew xelkî beheşt e. Çima? Ji ber ku berhem diyar dibe. Min yek nuqte bo te bêjim kak Derûn. Normal li mêjî cenaze, Seydayê Casim ji me çêtir dizanê, seydayê me ye û mamosteyê me ye, li mêjî cenaze me çar tekbîre dikin. Her şehîd jî li mêjî cenaze ser nayê kirin. Baş e ew na? Yanî li mêjî cenaze çar tekbîre ne we şehîd li mêjî cenaze ser nayê kirin. Şehîdên Uhud pêxember hem li ser wa li mêj kiriye hem ji bedêlê çar tekbîre nuh tekbîre kirine. Xilas. Yanî bo xatirê qîmet û qedrî wan şehîdê Uhud. Piştî limêj Pêxember aleyhî selatû weselam di nav leşker û esker de dimeşê, tefequdî ehwalî musulmanan dike. Gihîştiye afretekî. Kurê wî ne şehîd e. Li ber destê wê, dawa wê de ye. Himbêzî kiriye. Dikê girî. Ew dayik destê xwe li ser rûyê kurê xwe dibê. Çavê wî digirê ser sînga wî heta tê ser zikê wî ne. Katê ku destê xwe deynê ser zik, meyze dikê ku kurê wê ne du kevir girê daye li ser sîngê xwe ji birsî ye. Fedayîka haletekî zor atifî ye, hem şer e şehîdî ketiye û hem kurî birsî şehîdî ketiye. Fe qisekî atifî ji devê derdikeve dibê fuzte we rebbîl ke'betî bil cenne bi xwedayê wê ke'bê te biheştî. Pêxember aleyhî selatû weselam yan jî eger min bim, eger tu bê, eger Seydayê Casim bê, îhtîmal e ew mewqifî atifî yanî me bihêlê hin rengekî ji renga me ne rastî bêjin yan jî mucamele bikin. Me bêjin înşeallah biheştî ye yanî. Pêxember aleyhî selatû weselam pîvana ser rast dike. Ne got a dilî dayikê xweş nekir, yekser bû ew dayike got. Got wema yudrîkî. Tu ji ku zanê ku biheştî ye? Leallehu tehaddese fîma la yanîh. Dibê ku ew kur e, ew ê ku şehîdî ketiye di me'reke de, ew ê ku birsî bûwe, dibê ku têkilî îşekî bûwe ne îşî wî ye. Ew nuqtekî zor gewre ye ku min bizanibin tedeyyun gerek însan dehf dê bal tiştên çak. Pêxember aleyhî selatû weselam li gel qebrekî di qebristanekê dimeşê digihê qebrekî. Sehabî meyze dikin ku Me dibêjin cubbe yanî eba. Cubheyî pêxember ev ne zendika wî ne me badînî bi kurmancî dibê zendik. Baş. Zendika wî ne dilerizê ji reşetê. Sehabî dibêjin xêr e ya Resûlallah. Dibê ela tesmeûne ma esme hûn guhdar nakin tiştê ku min guhdar dikim. Gotiye xêr e ya Resûlallah. Got innehu reculun yuezzeb. Zilameke tê ezabdan. Gotiye boçi tê ezabdan ya Resûlallah. Gotiye xelk ne parastî bû ji zimanê wî ne. Ewa elamet e, îşaret e, hemû îbadatên musulmantiyê esasen limêj, rojîgirtin, hec, sedeqa bo xatirê însanekî baş bênê meydanê. Katê me behsê limêj dikin. A, mefhûmê limêj çima me limêj dikin dibê ku ne maqûl bê, emrekî teebûdî ye. Lakin gayetek jî heye. Ew gayet berhemê wî di civak de tê xuyakirin. Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Limêj gerek men'a te bike ji xerabiyê. Yekî ku ne musulman be bêguman li mêj nake. Încex însanekî musulman be, încex însanekî îmandar be heta ku li mêja bike. Demek îman yan jî îslam zaîdî li mêj yisawî gerek men'a te ji xirabiyê bike. Eger tu li mêj dike men'a te ji xirabiyê nake ewa tedeyûnekî mexşûş e, ewa tedeyûnekî sexte ye. Îşareteke, elameteke ya li mêjê te ne rast e ya xwedaneke îmana te ne rast e. Ewa tiştekî zor girîng e mirov li ser ew nuqta bê rawestandin. Lakin yek nuqta jî heye min heqî her du biraderî xwe yê gewre jî dixwim di ew nuqta de yanî me divê hinekî waqeî bin jî. Yanî belkî îxtîsasê Doktor Xanî ye jî daîmen wê ferq û cawazîk hebê di nabeyna mebde û di nabeyna tetbîqî mebde. Wê cawazîk îlleh wê hebê nabeyna dîn û nabeyna tedeyyun. Ji ber ku dîn ew tiştê kemala ku Xwedê Teala dixwazê. Lakin tedeyyun îmkanatê ku min karîbû bên me meydan. Fe daîmen tedeyyunê însan îrtîbatê wî heye bi ehwalê mirov ve û ewa ne xasa bi dînê îslam, ewa bi hemû bahweriyan, bi dînê îslam, bi dînê xiristiyan, bi dînê cihûtî, bi heta efkarên însanî, bi îlmaniyet, bi şûîyet, îlmaniyet mebdeek e, tetbî fikrek e, tetbîqê wê ne li ser erdî waqe ji civakek bo civak wê ferq bike. Îlmaniyet li Tirkiyeyê hate tetbîqkirin zemanê Mustafa Kemal Ataturk dijîtiya dewlet bo dîn. Beynema îlmaniyet li dewletên xerbê Bêlayane, bê teref, hiyadiyeta dewlet bo dîn. Em bêjin demokratî. Demokratî li welatê ereba bi rengekî ji renga tê tetbîqkirin. Lakin li welatê xerbê bi rengekî dî tê tetbîqkirin. Mesîhiyet, mesîhiyet ji kê sual bikê? Mebde'ê mesîhiyetê mebde'ekî aştiyane ye wek Seydayê min Seydayê Casim ku min navê Seydayê Aşîtiyê lê kiriye. Yanî Sey Hezretê Îsa dibêjê ew kesê ku Şeqekî li wecihê te yê rastê bidê milê xwe yê çepê bidiyê de. Ew mebdeek e. Tetbîqê wê ne li ser erdî waqe yanî di şerê cîhanî de û şerê salîbîyekan bi mîlyonê însana hatiye kuştin. Demek ew nuqte jî bo xatirê me gelekî mîsaliyet neçin, waqîyet bin daîmen ferq û cawazî nabeyna mebde û tetbîqî mebde û. Baş e, belam bo komelge, bo komelge to do nimûne tênayewە, nimûneyê. دوو دراوسێکەی حەدیسەکەی پێغەمبەر صلی اللە علیە وسلم. بەلێ. دراوسێیەکیان نوێژکەر بوو، ڕۆژووگر بوو، عیبادەت و بەڵام زمانی باش نەبوو، وتی لە جەهەنەمای. دراوسێیەک وەکو پێویست نوێژ و ڕۆژوو و ئەرکە دینیەکانی جێبەجێ ناکرد، بەڵام زمان شیرین و زمان پاراو بوو، وتی تۆ لە بەهەشتای. یانی ئەتوانین بڵێین ڕێگەکەی ڕێگە حەقیقیەکە ڕێگە مامەڵە یەککردنەکەی ژیانە لەگەڵ یەکتریا، ئینجا دینەکە؟ نەما هەر دینە هەر دینە ئەو ئەو تەعامولی خەلک ئەو تەعاملی چاک لگەل خەلک لگەل بەشەر بەشەکەش دین یانی فەسل نابێ دین هەر باش. ئەنجامەکەش بەر ئەو نوقتە دین نە تەنێ رێهەکی و ریشەکی درێژە دین نە ئەڤ مەندیلەیە دین نە قحە ئەژبەرکرنی قورئان و حەدیس و من تەتبیق بەس ناکەم ئەوە نییە بەس ژبەر وێ یەکێ ئەو بەرسڤ نە من ددمەتە یانی نە مورشد نە مالی منە من نەقلی دکم عومەر کوری عەبدلعەزیز گۆ دناڤ جڤاکی و کۆمەلگەهی مە موسوڵماناندا ئیعتیبار دبێ خامس الخلفاء الراشدین ژبەر عەدالەتی وینە قسەکی دبێژێ دبێ ادرکت السلف من کەسێن بەری خۆ دیتنە وهم لا یرون الدین فی الصلاة والصوم دین ناس ناکن لە مێژ رۆژی دین ناس دکن بالکف عن اعراض الناس دین ناس دکن گۆ چۆن خەلک پاراستی بێ ژ دەستێ تە ژ دەڤێ تە بەری ئستاد بەرنامە دە گەلەک جارە هاتیە گۆتن هەم من ژی ئانیە زمان هەن سەیدایێ جاسم ژی ئانیە زمان کاتی گۆت ژ مە سوئال بکێ ژ من سوئال بکێ سەیدایێ جاسم سوئال بکێ مرۆڤی موتەدەین چ کەسە مرۆڤی موسوڵمان چ کەسە ئیحتیمالە من بەرسڤی بدم وەڵا ئەو کەسێ گۆتێ دەرسی سەیدایێ جاسم حازر دبێ ئەو کەسی گۆ دەرسی قورئان حازر دبێ ئەو کەسێ گۆ موازەبەی سەر لە مێژی جەماعەت دکێ یان ژی سۆفیە ئەو کەسێ گۆ تز بهاوینە د دەستی وی دەیە و اللە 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 وی بێ بینما پێخەمبەر علیه الصلوة والسلام کاتی گو ئەو سوئال ژێ کرنە یا رسول خودێ من المسلم؟ گوتیە المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده ئەو کەسێ گو موسوڵمان ژ دەستی وینا و ژ دەڤی وینا پاراستینە. من بهوەر دکم من موسوڵمانم ل گۆری بهوەریێ من من موسوڵمانم موسوڵمانتیێ رێکێ گو من دەرباسی بەهەشت و رازیکرنا خودا وایە نە وایە ل گۆری بهوەریێ من. وایە. ئایا من ناخوازم ئەو کەسێ دی ژی وەرێ ئەوێ گۆ نە موسوڵمانە ئەو ژی وەری دەرباسی ئەو رێکێ بجنەت ببێ و رازی بوونی خودێ بۆ وینە با. من دخوازم رێکێ وێ چیە رێکێ وی گۆ ببێ موسوڵمان تەیب چۆن ببێ موسوڵمان ئەونا نە مامۆستا جاسمە هەری بوخاری و موسلم بخوێنێ ئەوە نە مامۆستا جاسمە هەری قورئان و قورتوبی و تەف ابن کەسیر بخوێنێ ئەو تەماشای من دکێ ئەگەر من مرۆڤەکی چاکم وەبێ وەڵا دینداری ڤانا ئیمانی ڤانا ئیسلامی ڤانا چاکە و ئەگەر چاڤ متکی من مرۆڤەکی دیندارەکی خرابم بێ کە غواز لێ بێنە وەڵا وە ئەگەر ئەف دینا نەخراب بە ئەو کەسانە وابوو ئەوە نوقتەکی زۆر عەمەلیە حەتا مە ژیانی خۆ دە ئوروپا دە مە زۆر ئەو نوقتە یانی ئازار دگرن یانی نە هەر کەس دتکانێ باش. بوخاری و موسلم باش. بخوێنێ من بخۆ گوهدار کردم محەمەد عەلی کلایەی بوکس چی یانی باش. حەتا ریوایەتێکی هەیە سەر لویس فرقان جی دبێ سپاس بۆ خوای گەورە گۆ من موسڵمان بووم بەری گۆ من موسڵمان ببینم. باش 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 هەندێک جار لە مامۆسایانی ئاینیەوە گوێمان لەوە بێت بە جۆرێک گوێنەی ئەوە ئەکەن مەسەلەن مانگی ڕەمەزانە ئەتوانم بڵێم خەڵکێکی ئێجگار زۆر هەیە کە بەس تەنها مانگی ڕەمەزان دێتە مزگەوت. ئیلتیزامی دینی ئەکات و نوێژ ئەکات و ڕۆژوو ئەگرێ و ئەوە هەندێک لە مامۆستایانی ئاینی بە جۆرێک قسە ئەکەن وێنەیەک پیشانی ئەو کەسایانەن ئەمەش مەکە توخوا ئەڵێ ئەمە چیە یا بەردەوام بە یا واز لەمەش بێنە ئەمە تەواوە؟ نا ئەو قسە سەدا سەد نەتەواوە لێ ئەو فعلەش نەتەواوە. ئەوەی کە پچڕ پچڕی ژێگا ناتەواوە. باشە تۆ باس بە. ئەو قسەی ئەو مامۆستا ژی دبێژێ مادام وایە ڕەمەزان تەنێ تێ دکێ دە واز لێ بێنە ڕەمەزان ژی نەکە ئەوە ژی نەدرستە من دووردا یا مەسەلەن بۆ نموونە بە ڕۆژووە بێت و نوێژ ناکات تۆ بەرازی دەم بەسراو و نازانم ئەو شتەی پاریش تۆزێ باسمان کرد. نا ئەوە نەدرستە من بۆتە وێک قسە دبێژم چ قەدەری ڕاستە ژی من نازانم د کتێبی وەعزی رە دەرباس دبێ کتێبی وەعزی دە ئەو تەدقیقی کتێبی حەدیس سەر نییە لاکن قسە یانی وەعزی دە دەرباس دبێ دبێ شێخ عەبدولقادرێ گێلانی خوا ڕەحمی لێ بکێ ڕۆژێکی دچێ حەج د حرێکی حەج دە ئەو چەتە دەردکەڤنە سەری قطاع الطرق چەتە دکەڤنە دەر بەستوێنە هەر تشتێ ئەشیائی وەنا ددزن تێنە جەم شێخ عەبدولقادرێ گێلانی تشتەک نییە پەرە مەرە خوارن تشتەک نییە گوتنە جەماعەت سەرۆکێ خۆ گوتیە وەڵا تشتەک لگەل ڤانا نییە گوتیە هەمە خوارنی واب بن بەرە هەمە یانی بەلاش دەرنەکەون هەر خوارنی واب بن هاتیە خوارن بووە خوارنی شێخ عەبدولقادری نەبرنە گوتیە مەزنێ وانە گوتیە بۆ چت ناخۆێ گوتی وەڵا من برۆژیمە گوتی کاکە چۆن برۆژی تە برۆژی و تە هاتیە دەرکەتیە چەتاتیە دکێ چەتاتیەکەی گوتیە تایە تایەکە نابەینام و خوای گەورە ئەو تایە نەبرە. Yanî min çetatî dikim rast e, lê di heman kat de jî min rojî digirim. Ew rojiya tayekî di navbeyna min û Xwedê Teala de ye. Sifir nebûye. Sifir nebûye. Yanî çîrok wa dibêje, dibê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî çûye gihiştiye hec, hec dike, tewafî lor Kabe dike, dibîne ew serokê çeta xwe bi Kabê ve girêdaye û ya Rebî min efû ke, ya Rebî star, ya Rebî efû, ya Rebî min. Dibê ha bira hat, hat, ê got min negot heta ew ta bine bira. Ew îşê ku ew biraderî musulman dike, car limêj dike, car limêj nake, her car rojî di mangî Remezan de dibê mu'minekî tam, xarîcî Remezan dibê ne dûrî îman dikeve yan dûrî îbadet dikeve, ewa karekî xelet e. Lê karekî min yan ka mamosta Casimî bo ew kesa jî bêje dewaz li ew mange jî bêne, ew jî xelet e. Tevl û ew xelat bes nebê muberrir yanî bera ew qisa dan nebê muberrir nebê muteşcîî bo ew kesa temam wa mamosta dibêje na bes bi berdewam bê belkî asa we leelle ew li bêje ew taleb bimêne. Ew li ser qise.